Ezîz û delal, îro em bi we re ne bi bernameya me serpêhatiya malekê bi xelekeke nû. Em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin. Çîrokên wan, êşên wan bi we re parve bikin. Ka em ji wan nas bikin, hêviyên wan çi ne ku çawa di bin çadiran de ev heft sal in dûrî Efrînê jiyan dikin. Bi me re bin heya dawiya xeleka me. Merheba ji we re. Me xwest îro em derbasî cewa bin, em hev din nas bikin. Destpêkê cem te dest pê bikim. Navî te bi xêr? Navî min Egît Mîrkan e. Bi xwe tu ji kîja gundî? Ez ji min ji Efrînê ne, navçeya Mabeta, gundî Hisê. Elo selam. Sağ ol. Bi xwe win di malbatê de win çend xwişk û biro bûn? Em heft bira ne û çar xwişk bîn. Çar xwişk bîn. Ka ji me re behsê bike, jiyanê we li gund çû bî? Bi Xwedê jiyana gunda taybet jî tu bî kurmanc jiyana wan belî ye. Yanî di nav feqîrtiya re derbas dibîn. Ber ku em bindest in, însanî bindest ê di nav feqîrtiya re derbas bî. Em bi taybet em jî heft bira û çar xwişk bîn. Bavê min bi tenê xwe bî. Milkê me jî kêm bî. Her kes jî zanê milk tişt nedida. Beg û mîsim dihat rejîmê ji dest me digirt. Yanî Tenekî me zêtê bi hezarekî ji dest me digirt bi wan difirot Ewropa meselan bi deha hezara. Simaq hebû bi erzan dest me digirt. Êgî bi dest me heye ev bû îşte 24 saet tikê bişixuliya. Bavê min pir dixebitî. Em jî gî ser hevdara bû em biçûk bûn. Bavê min pir bi me re radibû. Bêliye jiyana gunda îşte çûl e. Me em diçûn çûlê me korê xwe dikir. Me tişt diçand, genim bû, nîsk bû, tiştê wisa bûn, mişmiş bûn. İşte em bi çolê re jiyan, yanê xwendin der tiştî wisa tune bû. Te nexwendiye? Na. Min sefê heftê xwendiye ew jî min. Bi xwe tu lewî çendê di mal de? Ê mezin ê demê? Na ez ê herî çûk im. Ê herî çûk ê. Şeş biroj min master in. Erê, du xweş min çûçiktir in. Erê. Ê me got jiyana gunda işte ev e, zehmetî ye. Em bi çûçik bîn, tiştî wisa nav me de tune bî. Yanê em bi hev re dilîst, keç, xort em bi hev re dilîstin. Em bîbê dilîstin, tiştê wisa ji xwe re dilîstin. Ê zotir me dîsa jî nav wê de me çavê xwe vekir, Me dî heval dihatin mala me. Erê heval dihatin mala me. Me bavê min em bi hevala ew dikirin. Me pir ji hevala jî hez dikir. Yanê di nav çiqas rejîm hebû, çiqas zor û zehmetî hebû, ewil alekî bû, lê ema hezkirina me ji hevala re bavê min erê. Pir ber me dielman, pir dixwest yanê em bi hevala, hevala Rîhan û hevala Berçem û her heval dihatin. Me jê hez dikir. Min çavê xwe dîsa vekir min got Min bavê xwe re me post kom dikirin. Post ji bo şoreşê. Dîsa digotin ji bo hevala, digotin derê serê çê. Digot heval pê tişta dikirin dixwin, min me post kom dikirin. Ez Îd dihat bala min îd nizanî çi ye. Wala min nizanî. Min post bar dikir, ez dihatim egî di xwînê de mame, egî posta de mame. Erê, îca heta rokê cîranekî min got, yarim got te qe îdê tu nizanî îd çi ye, ka kincî te pok? Min got kincî min pok ez nizam kincî pok çi ne ez nizam. Timî el ber me bezêne û postê tên kamyonê tê em ê bar dikin. Erê wisa me ew dikir. Xêncî wê jî min got em ji xwe re bi hev re dilîstin berê wê tişta nav me timî keç xort min mala pê xwe me nav hev de xew dikir. Tiştî wisa ew dernedikir. Piştî zatir ev xilawîna jî derketin mala milet xera kir. Erê wisa bû. Niha gundê Hisê teqrîben çiqas malbat tê de ye? 400 mal e, mal. 400 mal. Erê teqî pênc şeş malbat ne di 400 mal de jiyan dikin. Erê. Wengeh merî hev tên lê ew Na pênc mal, pênc şeş malbat ne na ne merî. Di jinar arta bîne merî hev de. Erê. Zater ê me jî taybet mendîk me heye kurmanc. Em nadin pir xerîba yanî ereb û der em me pir nedi pir me pir ji xwe xwe bi xaliqê hez dikir. Me bawerî xwe bi hevde dikir, me bi xelkê nedikir. Tiştê me yê kurmanc jî zater jî baş ev e. Em berê xwe bidine cem te em te jî nas bikin. Navî te bi xêr? Navî me Zelîha ez ji gundê Ebîdanê me Nahiye Bilbilê. Ewa me heta hûn pir ji hev didîrin. Erê em pir ji hev dîrin. Ka em gundî te jî nas bikin. Ew gund bi çi dewlemend e? Hûn di mal de hûn çend kes bîn? Em li mal de em heft qîz in û birokekî me heye. Em li mal bîn karê me ew bî. Gundê me jî Yanê rind bî. Taybetiyekên din jî û nebîhorî tê de heye. Gelê nebîhorî tê de tê naskirin. Nê ciyê xwe wed'ê mal bi awî gênde rind e, çoyê tê de mezin in, çoyê şiya wirzê çoyê gênde me kem bê hew nê rind bê. Bi xwe hûn çine bajêr dieyşîn li nav we jî li gund bîn? Na em li gund dieyşîn, em bajêr ne dieyşîn. Te xwendiye? Min xwendiye heta heftê me xwend û em nikanî biçiyana û rejîm bî û me nikanî bigota em kurd in û der tiştî yanî wisa wan û der hebî. We li gund de we di mal bin wek xwişk bin çi bi alî kar dibin dayikê xwe re? Em her tiştekî bi hev re alî kar dibîn. Em qîz bîn karek ba em diçîn çolê jî û me kon pale hebûna çilo heba yanî em li mal bîn karê me mal pir bî. Bi xwe gund dî we de zaret em bên tiştî wek navdar wek em bên eserî tê de hene? Ebîde ew Erê tê de hebîn, eser tê de hebîn jî û kelê nebihûrî me digot kelê nebihûrî ew pir tê de ew bi dervî kane hebîn. Hevin yanî eserê digên de piranî yên de hevbî em pir kelê be me nas dikir. Niha piştî te xwendinê xwe hîşt te dayikê xwe re em bên wekî tiştê rîs ya ten tena qenewê ji te tiştê wergê ji xwe re dielimî me re. Erê em dielimîn erê. Me çêdikir bi kur me qenewî ji der çêdikirin. Me te sîx ku me rêz çêdikir tiştî hona me erê. Mûne tewlîdekî xwe. Mûne to erê me pezin me hebî me pê most mostê kemandî penêr tiştî hona me pê pir ew çêdikir. Telimê te bi xwe dikir. Erê me bi xwe çêdikir û heta noko jî em bi xwe mostê xwe penêr tiştî wano pezê me pir bî. Em me diçûyî êzing bîn, tiştî hone ye. Em di mal de bîn, birokit me tune bîn, em wek law bîn. Me korî mal gî dikir. Me nizanî em qîz in, me nizanî em law in. Bi xwe tu qîzî mezin di malê lê çûçik Ez ê didiyê. Ê didiyê. Erê. Ji te meztir hene? Ji min meztir yek heye û pênc jî ji min çûktir in. Em berê xwe bidin cem te filan gît. Niha bi te re velê me çerê kirin ku ez ji gundî Ebîdonê me. Te jî got ez ji gundî Hisê me. Ew jî yanî mimkin ji dûrbîn jî tê heye yanî we çû hevdin nas kir ku em çîrokê we nas bikin. Bi xwedê min li vir me me li vi derê me hev didî. Erê dayika min li vi derê gên didî. Ez piştî birîndar bîm hatim destê min de zotir seqet ma. Ê got yarim destê seqet û tim ol min jî li vir tune ne. Ez hatim cem birayê xwe li vi derê. Got işte em dawet kir ji te re bikin. Li wê derê got keçikeke heye. Bavê xwe dîkan vekir dî çû cem. Got em bên em werin keça te bibînin got rast e were. Em çûn min dî min got normal e min hema di mehekê de me Yani li vi derê hev dinas kir. Me li vi derê hev dinas kir. Xwedê we ji hev re bîle. Çend zarokê we hene? Niha didin e. Xwedê ji we ji we re bêle. Sabe. Bi xwe em bên tu carna diçî bajêr? Erê. Ez li Helebê bi mala me jî li Helebê hebî. Piştî zotir birayê min mazim ji eskerê fitirîn bavê min hewş ji me re kirî li Heleb. Ji bo min be elmin zenaet. Ez jî çûm cem birayê xwe xeyat em dişixulîn. Gi birayê min digot ko meqesê min di min digot gund. Gi digot ko qumêş min digot min digot gund. Qonderî min digot gund. Toliyê rûkê kirim solinê got Guher gund. Eni ku heta no ku ez niho pêr ji gund ji Heleb hatim, ez çûm e nefesa min qut bî. Min tim got ez bê me kem gund. Li Helebê dibê qonovî dibê cem we qomp e, ez bê enizim bê kem gund. Yanî min ti carî min hez nekir ji jiyana bajêr. Bergogî nizam çawa ye, li gunda xweş e, her tiştek belaş e, tiştî bi pero tune ye, tu çû nav ku derê ew e. Li wê derê jiyan zehmet bî, min hez nedikir. Ne lîsk hebû, hîn em zarok bîn yekê me bişîne berzana, çima em fiqare ne? Ê ekê bi zaroktiyê xwe şo bibim. Ez kê bi lastîk hem çîko. Ez kê ji xwe re herim çîko. Ez kê herim eforê. Ez kê herim feqo. Tiştê wiso. Çû ez kirim warşokê ew ê Helebê bin erdê were sibê her tê kefê vorê were. Min hez nekir. Ber ku heta niha jî em vê zanaet manin. Bi rastî em niha vê zanaet mam. Tu ku ku fêrî tiştekî ne. Tu timî bi korî gund û lîstikê xwe mijûl dibî. Timî erê ber pêz tiştê wisa min hez dikir yanî. Û bavê xwe re ez elîm ew ê ticaretiyê. Bavê min li gund motorkî me sêloqî hebû. Erê. Bavê min diçû îşte zebeş dikirîn, me bûş dikir mal, me diçû bi etore dikir, me difirot, dihatin me kar dikir. Bi ecan me diştî Bavê min gwîz demûne dikirin li gund. Ê gwîz demûne dikir, simaq, zê mişmiş me demûne dikir. Karê xwe jî baş bû. Çend or diçinîn digot yarim ev vir wiha de êdinge karê me ye yanê. Em digot sekê min vê erdo me çûndiye. Em yanê min digot bavê me em pir zehmet em em me jiyan kir. Bi zehmeti em mezin kirin. Ê însanî wisa jî ew kir zatir heval jî dihatin me me dixwest em tevlî hevala jî bibin. Ê wisa derfet çênebî. Heta careke ez çûm tev hevala bûm jî malekê li min nerintik kirin ez hêşt ez vegerim mal. Yanî wan ez îke teslîm dewletê kirim ez bi tenê mam bi şevî ez revîm hatim mal ez çûm gund. Teslîm dewletê kirin. Erê. Niha gundê Hesê kesî ku em bên weke ehwalê xwe yê madî pir rind hene lê em û gi feqîr in. Wela tine ne. Na wela. Ser hev re hene û çîçkê baş normal in hev jî. Yanî em bên wextê mûsim dihat û bi hev re dibûn alîkar. Mesela em bên ê zêtînê xwe tine ne, ê zêtê xwe tine û bi hev re dibûn alîkar û Erê taybet erê em degişki bi hev re diçûn. Daxê zêtûnan em degişki bi hev re diçûn. Ya jî malin hebî ez dizanim zêtê wan tenê jî etûn nikanin ew bikin. Min bi xwe min bi xwe re dibir zêtûnê me vê dawiyê. Min etûn didanê min zêtûn didanê. Tiştî wisa tune bî. Yani te bikte mesela çiqeş nake ez nikarim digot tişt nabe te çi dayên mesela etûn dan zêtûn me tiştê wisa bi hev re jiyan dikir. Jiyana gunda jiyana me pir xweş bû di halî civakî de. Di halî civakî de dengkirin ser civaka kurd bi taybet jî nabe yanî erê eva tiştê herî xweş di nav me de ev e. Cejnê di we çû bû? Em cejnê we nas bikin. Cejnê me em biçûk bûn. Em diçûn ser tirbo. Me nizanî Quran der bixwe tim tûrikek dest me de bî me şekir kom dikirin. Erê em dihatin mal jî kîjan ji piskûvêta xweş me ew birayê min ji xew radît mezin radî me me wisa ew dikir. Yani kincên me jî ponturunek ji me re bofê me dikirî xelas me li wê ponturunî dinarî me kortik ê kevin ne kevin em nizanî em tim vê ponturunî şa dibîn erê. Xalê min ez tê bîra min xalkî me hebî me vir xalê Evdû xalê min e. Li Heleb jiyan dikir. Me digot oh na xalê Evdoyê were ê pere me dê. Bi rastî jî ew dihat wî pere didan me. Tim xalê Erê tim xalê me yek di bîra me digot hew didê me. Mesela bavê me nikanê bide dido nikanê be em dew yek in. Ê xalê me Evdo dihat çîçkê ji wê zêde dehe wereq didan me. Mesela bavê me pênc wî dehe bîn. Wê demî jî dehe wereq deyn dikirin. Em pir pêş wek dehe hezînakan bî. Erê rast. Eyda me wisa bî. Dizanê eydek me pir normal derbas dibî. Yani bi tiştên çîçik û basît em şa dibîn. Rast. Yani dehe wereq dida me xalê me xelas îda me xalê me kê were ev îda me erê tiştê wisa bî. Niha bi xwe ew gund yani deweti diwe bide çûbîn wê demê tedî demê berê dewet bi xwe ser bêdar digû çê dibin û bi keşkê û nizan bi heftan berxwe dida. Erê em me wisa me dî jî û me bîst jî. Erê gorî tu zanê. Erê dawet vê dawiyê pir nexweş bî. Vê dawiyê makîne digirtin û nizanim salê digirtin û nizanim heqî ciyazê didan wê demê tiştî wisa tune bî. Me dî çend kirîf me dihatin. Taybet jî dayika min digot dawetê me yî silef ê birayê min mezin herî silef digot yarim bila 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 xwarinê kirîfa xweş bê. Kerîfê ser me denkin. Taybet jî kerîf dike guştî wan zêde pê pîşê el muhim qîmetê kerîfa dike baş zanibê. Erê me wisa derbas dikir. Xwarin bes ji kerîfa pir dat çêkirin. Mîvan jî derve dihatin eger ji gunda hatibin bî belkû mîvan jî pir nika batin hema kînê wan hebîne tiştê wan dihatin. Xwarin dixwatin hema ber mekbezê. Cem me ber mekbezê wek bêdero bî. Me li wê derê dawetê xwe dikir bi kerîf û bi dero bî. Pir normal derbas dibî. Zatir ji hevdi dibirin nêzîkî hevdi dibirin. Pir ji hevdê dûr nedibin. Erê pir ji hevdê dûr nedibin. Ew fikirê îşte ser xilewî û dere hevdê bibînin tune bî. Timî em dibên jiyana berê jiya niha xweş te bes a niha a gunaha em tê de di nav hevala de na eva ji wê xweş te. Erê bi taybet jî tima em bi emer Wê demê wê demê wek em bên di gund de wek lîstok wek zaroktî wek wateya ku eydê hebû xweş bî. Te nas kir. Em û ferq cudahî heye navber ku tu nav dewletê de jiyan bikê ku em bên silte yan jî tiştekî ku ser te were ferzkirin ev nexweş. Erê niha binar taybet jî bavê min sefê şaşê xwendibû hinekî zanebî wî hebû. Yanî zanî bimeyizan da meselan dewlet çawa nîzîk te dibe yarim nîzîk dewletê me bi tiştê di wisa nîzîkê me bi ema karê xwe bike û karê welatê xwe jî bike. Ê nîzîk dijmin wisa wisa ji me re hewl dida em orta dewletê me ew dikir. Tecenub dikir wekî em ji xwe re orta pêş dikenî. Erê belkû bavê me hinekî zanebîn siyaset vê re hebî zanî em çawa fêr bikirin em nîzîkî dewletê bibin. Heta yanê qusîr af ke em neketibîn hepsa jî dolî siyasetê de me zanî xwe biparista. Belkû miletê me hebî diket hepsa derê jî belkî nika xwe biparist bavê me xwe diparistî. Heta bavê min pir di nav hevala de ew bî di gunda yanî bi hevala re dida destan çima digotin çima Ebû Brahîm netê girtin jî belkû siyaset xwe hebî zanebînê xwe hebî. Nediket hepsa jî ti carî dinê. Zaret di wê gundî we de hene? Digotin zêretek heye erê digotin ser zêretê bes dorek bû û bin kelem bû şehîd tê de bû çi tê de bû bes ne bi nav û deng bû bes me digot hefê birînce bû me digot ser zêretê. Lê erê lê me digot ser em digihîştin were me Qurana xwe dixwend yani wek hegundî em digihîştin were me Qurana xwe dixwend erê bes ê me piranî em diçîn ber Evdirehmên Cindirêsê. Li wî derê ewek hebî ê miletî me diçû wir. Em zaroktî te jî nas bikin heval Zelûh. Niha lîstikî we çûbî, hevalê te hebîn di gunde lê tu nebîn. Tu carî nika em bên wek keçik te dî bavok digot ê ji te nameşe derkevin. Hûn keçik in. Eyb e. Di bin navê eybê de ji te keçik dihate şermkirin. Win wek zarok bi hevalê xwe re derdiketin, win dilîstin. Erê em zarok bîn keçik hebîn qiçikê xolî me hebîn. Em bi hev re me dilîst, me selamê dilîstin, pîpê dilîstin, ew kevir dîdinan. Bavkî te carna digot dernekevin? Erê digotin hîn qîz ne nameşê, qîz nameşê ne mêr tune ne bi hev re hev de alîkar bin derbikin. Bes em derdiketin yanî ê dûr me em gi meyrê hev bîn. Kesê xerîb gundî me de tune bî. Bi hev re me dilîst derdikir û şabû bi me jî em gil emrê hev bîn. Înê tiştî wan wisa zêde tune bî. Ne hinî siltecî bîn, molbetkî me ne siltecî bî, ne digot aman hûn hûn vir bin û dermekevin. Na, rind bî. Rind bî. Rind bî. Niha em bên wek xwestin, te dî wê demê digot eger pismamekî te hebe, pismam hebe na min şeno. Mesela yekî xerîb dihat dixwest digot na pismamê xwe heye, pismamê xwe li pêş e. Ev adet teqalîd gundî we de hebû? Erê hebû bes ê me pismamê me çûçik bî. Ke ê me pismamê di me çûçik bîn, emrê xwe ji me çûktir bîn. Zarok bîn yanî em ji hîndiya meztir bîn. Heta naka jî yanî ê me jî xerîb çûyîn kesî pismam nebirin. Yanî me qîzit xwe gi xerîb dan pismama kes tune bî, pismamê me çûçik bîn. Hew bî yanî. Bes pir heyatik pir xweş bî yanî ne wek naka bî û der bî. Belê saeta we jî xweş. Me hev di nas kir, çîroka we jî û lîstika we jî. Zaten bernameyê me jî û mijarê me jî berdewam e. Belê heval Egîd em bernameyê xwe berdewam bikin mijarê xwe. Niha di destpêkirina şoreşa Rojava yên 2000 dawiya ku de û heya vê dawiyê yên em dixwazin nas bikin. Tedî wê demê ne wek em bên wek rêveberê xweser e komîn meclis ne xwe bi rêxistin dikirin. Wê demê tu wek kesayetekî Efrînî û te ji me re behsê kirê mijara yekê yanê eşqê we hezkirinê we ji karî hevala re hebê. Hûn wek kesayetekî Efrînî rolê te dûrê çi bî te çi kir û xebat kir? Xwedê 2001 hat şoreşa Rojhilata Navîn dest pê kir. Bihara Ereba me nav lê kir Bihara Ereba Bihara Gela. Dijmin ê din lê kiribîn Bihara Ereba Serok Apo got na eva Bihara Gela ye. Hemû gelê di navê şoreşê dest pê bû. Be got hemû gelê ku di Şerqil Ewsa de Rojhilata Navîn de di nav zulmetiyekê de ne. Ne bes Ereb her mukewinekî di dewletê xwe de weke Kurd, weke Aşûr, weke Siryan giştî di nav evê de bîn. Ê bi bangawaziya Rêber Apo me jî dest bi şoreşê kir. Zatir 2001 heval hatin. Çawa ku şoreş der'ê der'a dest pê kir hevala jî dizanî ge îkê were heta bi Sûriyê heta gidero îkê were hevala hatin. Destpêkê heval hatin cem me gotin weke Kurd û Kewîn em li Efrînê bîn. Got heta niha qedera we bi dest dijmin bû ji vir û hat em kê qedera xwe qedera me kê bi dest me bê. Wisa em perwerde kirin wisa me xwe ew kir û heta pêgînê gotin em ne bi nîzamê re ne em ne bi bi ewê re ne bi muarada re ne bi ewê re ne ku em xeta siyemîn digirin. Ê me got destpêka em ji çûkiya xwe de bîn em di nav hevala de bîn gotinê hevala cem me wek dibên xetim e. Gotin çi me wisa ew kir bek got nav me de jî kurd di nav me de hebîn me ha vêr dibên ene kesê binê xwe teslîm dijmin kirine. Got ev çi xeta sisiyê û çi xeta filanê xelas em bi çata rane û destpêkê ew vêr digotin miara de. Îna me bawerê xwe bi hevala kir yanê ber ku me 2003 me dî çawa komkujiya Qamişlo dest pê kirin 2004 Me wisa me ew kir, em çû da ketin Efrînê, me êrîşî vê dijminî kir 2003, 2004 erê komkujî bi ser me dihanîn. Ê 2001 ji me re bû firsetek. Me hema hevala çi xwest me wisa kir. Hevala din destpêkê li Efrînê me 2001 em qomîş rejîmê nebîn. Me xwe bi rêxistin kir. Yanî çawa xwe bi rêxistin kir? Îşte me gelê xwe dî, me civîn çûçik çûçik çêkirin, di mala de me çêkirin. Ez bi xwe ez şofêr bîm, ez bi hevala re bîm, hevala Îlham re bîm, hevalê Ednan re bîm. Erê me civîn çêdikirin. Êdî êdî artax me hewacîzên xwe çêkirin bi çûwa. Yanî me sîleh me destpêkê dest pê nekir. Me heta xwest weke Kurd em îdara zetiyê niha vê re dibêjin me dest bi sîlehê nekir. Me got şalî silmî derbas bê. Em welat em teslîm bibin ji rejîmê jî û em nê li bin muaradê jî were em silmî. Yanî bi çûwa dera me hesabê xwe wisa kir. Ê her çû zêde bû bi ser me dihatin. Mecbûr bû artax me Muaradakê êrişî ew ê bike. Êkî art êrişî nîzamê bike di nav welatê me de mesen Koma Kobanê, Qamişlo, Efrîn. Ji bo wisa neke me rejîm bi derxist. Me rejîm bi derxist. Em mecbûrî art rejîm me ji bo ku êriş mekin ji xwe re ew nekin. Nebê rejîm nav we de ye. Me rejîm ji nav xwe derxist. Îdara zetî artax me xwe bi xwe rêveberê xwe ser me xwe xwe bi rêve bir. 2002 dew nihî hefta Me rejîm derxist erê. Orta me xwe bi xwe xwe birêvo bir. Me dizanî yanî hevala dizanî ku orta sîleh jî gerekine. Mecbûr bû yanî me nedixwest lê em mecbûr bûn. Me dest avêt sîlehê jî ber ku orta êriş ser me jî çêbûn. Ez bi xwe bûm ji beşî siyasî civakî ez bûm eskerî. Ez bi xwe bûm orta eskerî. Heval hatin gotê orta bi wan re neçê tê ew ê eskerî bê. Me me sîleh jî dest xwe kir. Zotir rejîm me derxistibî ji nav xwe, dedîxê êriş me kir. Li li ew ê Qesel Cindû dedîxê êriş me kir. Me me ew kir yanî me bersifa wan da me nê ji derbas bin. Heta pêgirî me pir yanî wek hevala ez bi xwe tensîqê we dide jî bîm wek şofêr min didî yanî. Me pir tensîq bi bi halî muarada re çêkirin. Me digot em xelas yanî em rejîm nav me de tune ye tenê em sivîl milet dike yanî qurmîş me me be her eger wîn wîn dixwazin li hember vê rejîmê derkevin bîrin Şamê li ka ye. Ê têvedan di nav wan de jî hebû destê alemê ketê artax. Erê bi taybet jî destê Tirka jî ketê, Amerîka jî ketê, Rûs, Îran jî ketê. Destpêka şoreşê eslen ev şoreşê gihatî çêkirin bi destê xerbê bû û dewletên di nav me de bûn. Dixwastin gayetin xwe din hebûn. Ê em vê dixwazin bêjin ez qurbana Rêber Apo bim, ez qurbana hevala bim ew zû ferq kirin. Zû ferq kirin ji ber ku wê jî xeta siyemîn dest pê kirin. Mecal nedan ne nîzamê ne vê muaradê em dibên. Erê. Enha vê vê em dibên çete. 2004 orta êriş ser me dihatin. Zotir 2004 orta nikanîn teslîm bibirana her sê mentîqet me Qamişlê, Kobanê, Efrîn orta bi bi rêya DAIŞ bi rêya DAIŞ êriş me kirin. Wa dî her keskî destpêkê êrişî Kobanê kirin. Ê di Kobanê de pir heval şehîd ketin. Heta min ez bi xwe di şer de bûm. Ez timî ez li Efrînê di nav şer de bûm. Heta ez çûm şerê Helebê jî. Muazere ji hevala re ez çûm Helebê jî. Me mihokê li Helebê ez mam. Me nêşt çeten derbas name bi jî rejîm dest nebe. Me hevala re got şerê Kobanê dest pê dike. Hîn negihîştibîn Kobanê min got heval ez hazir im. Civîn ji me re çêkir. Kî dixwaze here Kobanê min got ez dixwazim herim. Got em ê ban te kin. Ez bon min kirin bi şev bû got were civînek heye ken derbas Kobanê bin. Li Mobeta. Ez çûm Mobeta. Ez ketim civînê wisa. Hevalê dibê îşte şer e, DAIŞ e, DAIŞ jî çêkiriye. Em kê vê DAIŞî em nêlibin bi ser me de zêdetir werê welatê me bistînê. Erê bi Tirk van ê ew dike. Em wisa me re dibêje îşte birîndarî jî heye, dibê guwen girtin jî, kuştin jî, şehadet jî tê heye. Em jî me xwe hazir kirî ji her tiştekî re. Em hazir in me digot. Robî heval keçik min dî li qêpe xist. Qopı vekir, min dî li nerî li min nerî. Hevalê keçik ji derve mudexele kir yanê. Got ka heval bi hevalê re got ka ka bila egît were. Min jî got ez naxwazim, got ka ki deqokê biçi cem. Hevalê min re got ku tê biçê ku min got ez ê biçim Kobanê. Bi min re got egît nameşê te here Kobanê. Min got çima heval? Got ber got xweşka te li wir e. Min re got xweşka te ji Gebarê de ketî. Xweşka min Xwişka ez birayê Arî Mîrkan im zatir. Belê zaten ez kêm behsê bikime yanê dema destpêkê mijara me de te tê te ji min re got ez Egîd Mîrkan im. Yanî navê Mîrkan paşnava te bal kişand. Yanî bi şehadeta Şehîd Arîn Mîrkan yanî em çîrokê wê nas bikin. Nizam ew bi xwe tenha behsekê te got xwişka te ye. Em dixwazin çîroka wê nas bikin. Ew kengî tevlî bûye ew bi xwe di berî şoreşê de bû lê piştî şoreşê tevlî bûye. Niha gundê me derdorî 200 sal ava bûye. Erê bi gundê Hisê His ê yekê gotî His bû. Erê digotin yanê gundê Hisê. Û rîwayek din jî heye dibên mîr ka. Kanî mîr hewî mîrê destpêkê hatî vê re digotin mîr navê xwe mîr bû. Elmim mîr ka mîrkan wisa navê me ew bû. 2007 ez bi xwe esker bîm eskerê rejîmê bîm 2007 hîn şoreşî dest pê nekiribî. Ez îcaze yekê ez hatim mal ez hatim mala xwişka xwe Heleb Min li qêpi xist, min dî qopi vekir, digirî. Min got çi heye? Xwişkê xwe mezin min got Nazli çi heye? Got Dilara me. Navî Arîn Mîrkan li mal Dilar bî. Erê got Dilara me. Ser çavê xwe jî wisa dişişt. Min got Dilara me çi bûye? Min got şalê nemiribe, got na, min got şalê hadîs ne, got na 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 na. Ser çavê xwe şişt min re got tevî hevala bûye. Ez jî kenîm. Ew min got ez te eva hesandim. Min got Nazli, min got meqûl e tev ew te digirî. Elmuhim wek xwişk yani digirî ne xêlê bûye. Elmuhim erê ez jî şo bîm. Pê çetin e ku xwişkê me re hîro here. Erê. Wisa ez hatim ez şo bîm min dev ji xwe xwişka xwe berda ez çûm gund. Ez çûm gund îcaze şaşo min biribîn. Me dî cîran bazî hate berî xelewî tune bîn telefînê ardî bîn hatin got wer Arî Mîrkan li ser telefînê ye. Ez ez berî dêka xwe bazî me ez çûm min telefîn rakir dilora me ye Arîna û ez jî li Qamîşlê me î neçûye zatir. Got min re got beşar ez kê derbas çiyê bim. Yani li me megerin û yani erê ez kê derbas bim ewa dawiya bara den dikim. Min got bes dilor bes ez tişkî bêjim. Niha tu emrî te çûçik e diqê çûye dew pênc bî. Min got bine niha tu çûçik e. Çûndinê te tu bi kamê li wayê xwe derê tu zanî tu derê ku lê na got beşar ez bi kamê li wayê xwe me û ez jî derem. Erê li ena bûyê te menî pirek çûne vegerîne. Erê wisa. Erê. Min got eger got ez jî derem Qendîlê ez jî derem Garê hîn jê re nav jî gotin te erê Garê perwerdeyê xwe bîne min got temam. Min got oxir bê ji te re lê got Got ez jî bi xelewî xelkê den dikim, got wehde jî tê tine ne. Min got xelas min ji te nas kir, serî me bila bi te bilind bê ha. Got xelas ez qîza Ebû Brahîm im e. Yani ez ne ew dikim, bavê min jî marûf bî di mabeta de. Te bigota Ebû Brahîm, yani çîrokê xwe pir balkêş e bî. Wisa tevlî hevala bî. Îşte me got ewê xwe jî dihatin, mektûbê xwe jî dihatin. Du mektûb xwe hatin. Heta nîzamê ban me kir, got mektûb çû tên malê we, min got wala bi şevê çi dikin hewşê me. Em nizan kî didê me. Dixwast yanî ew wek xeşîn bîm yanî hîn ez çiçek bîm ez du cara kişandim. Dixwast şoreş me bikişînin. Du cara min got wala mektûb çi dikirin. Yanî got kes ne elhum ew nedibî. 2024 min got hevala ban min kir got name ji te here Kobanê got xweşka te li wir e. Got xweşka te jî di hêzê fedayî de ye. Yani digo hêzê fedayî de ye ne belî kîjan deqê de tengiya de fedaliqiyê bikin. Ber got şoreşa me jî a PKK 40 sal in 45 sal in dikişînê. Em em xwe dizanin Mazlûm Dogan, em bi Egîta zanin, Bêrîtan û Viyan û Zîlan em zanin. Di her tengîkê de şêrê di me derdikevin. Yanê mesela Mazlûm Dogan di hepsa Diyarbekirê de ji bo heval teslîm nebin agir berda navê xwe. Rihek rihek da. Egît 84 de 86 de çora de fişeka vet 86 de şehîd dikeve ew jî fişeka yekemîn. Bêrîtanê di nû di diya de zatir. Xweşzinêr de çekir, Zîlanê 80 di 96 de age Zîlanê xwe feqand, fecirand. Di 1006 de xwestin êriş ser serokê çê bikin, ser seroketiyê çê bikin. Viyan Soran agir berda xwe ew jî şikand. Yanî wisa hevalê me şehîdê me pir in e. Arîn Mîrkan jî Erê yek ji wana ye ke arta heval yanî ew bûyîn di Kobanê de dijmin Bi taybet jî Emerîka evê ku xwe evê jiyanê dibînê, pariznama vê jiyanê dibînê, em ketine û qasa tengî kê ew nekir, tedexul nekir, dixwest Kobanê DAIŞ teslîmê, piştre ew werin teslîm, ew Tirka werin teslîm bin. Ê şêrê di me got, şêrê di me jî hene, ê ku perwerda Rêber Apo dîne hene. Di tengiyê de li Miştenûrê Arîn Mîrkan xwe teqand. Yanî em ne li edetê dijmin çend kuştine filan kirine, rîsalek da dijmin û da gelê me jî. Ay ku li hindir û li derva milet rabî ser xwe mecbûr bû rêyê alemê reş vekir ku mecbûr bû Amerîka jî teyare hanîn bi hevala re lê da arta nefesa dawiyê bû heval û teyare hat lê da. Rûyê Mesûdî reş, Mesûd Berezanî jî di nav vê lîstokina de bû. Tirka banê kirê got ecele pêşmergê xwe jî bila bi van re alîkar bin. Seker arta teheluf hat di Kobanê de. Seker arta pêşketinkê çêbibe. Ew kir 150 eske pêşmergê xwe jî şand. Zatir yekî bi şoşbîn li xwe xist bi dabancê. Erê li xwe xist yekî wan şehîd kir. Xwedê rehma xwe şehîdê wan kê jî. Erê 150 ewî xwe şand. Yanê meqsedê me di vê derê gî de Arîn Mîrkan û hevalên wê di tengê de bersivên xurt didin dijmin. Heta 2004 işte Kobanê arta 2005 rizgar bû. Em jî li vê derê Efrînê yanê ez bi xwe pir ketim tişa pir şera yanê demê silava şehîd kir heta min navê keçê xwe navê hevala xwe silava lê kirî. Min ne navê Arîn lê kir min got Arîn pir çêbîn tişt nabê hew jî hevalek min bû. Ferq û ferq cidayî di nav hevala de şehadetê tune nava de tune min navê keçê xwe jî silava lê kir. Ber ku hevala min bû hew jî Berîvana Mabato jî di şerê Basilê de şehîd ket. Wisa çûyîn şer. Ez bi xwe teqwiyê de bûm hewna çûyîn fitilî got silava Berîvan şehîd ket. Wisa min girî jî ser Berîvan em me soz dabî hevdu min û Berîvan em biçin çiyê jî. Piştî yanê şoreş me nizanî ino rojava şoreşê pir dest pê bike. Dûr dirêj be heta bi nava bikişîne. Me soz dabî em ê biçin çiyê jî. Hewa şehîd ket ez çûm şerê ewê jî, ez çûm ê Cindirêsê jî. Em 25 me re ji gundê Hisê em tevlî bûn. Hevalê Selahedîn hat roja dudiyê bîstî 25 heval ketine çend mewzîya ku ecele gundê Hisê bikişîn. Pênco bêlin erê em pênc hêştin ê din kişandin. Ber ku gundê Hisê em bi xwe mala me mala Arî Mîrkan em pênc tevlî bûn. Em sê bira bi hev re li mokê nîştin, xwişka min Dicle ew jî YPC bû, bûka me jî YPC bû me nibiribû ew jî li mokê nîşt. Bûk, bûkê malê tev ber ku xêr e dizanî Efrîn ey tim di xeteriya derdorî me gî xeter bû. Hana çete bûn piş me jî tirk bû. Yanî ki em ketibûn wê ferqê eger li ku were xwestin me xwe digandê. Me Cindirêsê jî, Şêrew giştî jî, şerê Şêrew jî işte me got Boselê jî, ê Dedîxê jî. DAIŞ heta êriş me kir li li çayê Qestelê. İşte wisa şoreşa Sûrê me wisa di nav êşeka de. Ortax li vê alî din jî holî siyasî jî ord qut dikin, nizam ordî bi qizê ji me re dişînin, tim rêx ser me qut kirine. Nibiliya hinekî rêk ji me re vedikir, ew jî bi perê zêde tim ji xwe re îstîxlal, tim pere, ord tûrî erd em bê mesela bi deh hezî 20 hezî didan me we. Şoreşa Sûrê di nav zehmetiyekî pir mezin re derbas bûye. Hem her keç jî zanibin, ê ki nizanî jî bila zanibe. Me bi xwînê, me bi xwînê û bi kedê me ev şoreşa em ê bi rêva dibin heta bi 2018 me şoreşekî wisa bi zehmet zehmet me der lê em serkeftî ne. Em serî me jî bilind e. Heta bi niha jî serî me bilind e bi şehîdê me jî bi gelê me jî heta niha jî gelê me felsefa me got felsefa Rêber Apo li pişê hatî xwendin wisa nas kirî hevaltî nas kirine gerîla piş me ye em wisa jiyana xwe bi rêva dibin. Niha di wê şoreşê de gundî Hisê hemî bi hevala re bûn lê em hinek muaridîn hebûn. Welahî gundî Hisê ji berê digotin kela berxwedanê em jî Şîtko jî nizam digot Meydanliqê jî çend nav wisa gund hebûn bi taybet piranî xwe di nav şoreşê de bûn. Yanî niha li cem me te digot Şehîd Sîpan straneka dibêjê di ew de gerîla bû Şehîd Sîwar, Şehîd Cemşîd yanî hevna hemî ji gundî Hisê ne bi 34 şehîd me hene. Heta niha 34 şehîd me hene di gundî Hisê de piranî xwe dost bûn. Êgê ne dost jî êgê wisa ji me hez nedikir jî serî xwe dadixist serî xwe dadixist heta heta 2008 serê xwe rakir. Bedî çete hat serê xwe bi çete rakirin. Ê cî şêr hebin ru've û çeqel li halekî dimînin. Eyn ê û Efrîn giştî jî wisa bû. Yani çiqa gund hebûn hevala rihek da me hatin em dîsa perwerde kirin. Em ji wê zanin em her tişkî xwe ji felsefa Rêber Apo zanin. Niha gor gotinê te gor behsa te li ser şehîd Arîn Mîrkan û her wiha te got jinê birayê te jî yani ew jî berê YPJ bû. Yani ew heta cem we ti ti erînî li ser ino ku jin îro gavekî wergî bavêje tune ye. Jin. Yani ke wek jin îro divê dedî yani demê berê digot jin tenê ê mala ye. Ji eyb e jin derkeve. Yani gorî ez tişta nas dikim cawa ev tişt tune ye. Yani jin hîro derkeve eskerî be ger siyasî be. Ger heta ku mamoste be ku fêrî zaroka bike cawa ev tişt tune ye. Min got, em ji çûka xwe de bavê me însankî xwende bî, siyasî bî, bi hevala re da destan. Ew ferqa li cem me tune bî. Taybet jî mala me em diçûn zêtûna, em dihatin mala me şiştiyê şîvê hatî kirin, têrê heval hatî. Hevala Rîhan hatî meselan, hevala Berçem hatî, hevala Reşan hatî. Qopê me jî qopî fiqara bî, vekirî bî, remikî bî. Dihatin heval e. Yanî me di xwe di nav hevala de dî wisa keçik xort tune ne. Heta niha heta niha jiyana min niha ez nabêm jin ya mêr em di ewê de ne. Hevala vê tişta ber me elimandî. Erê me got xwişka min yek tevlî bîbî, bîbî gerîla. Ê din jî bîbî YPC. Berî em vê bûkê me bixwazin ew jî YPC de bî. Tabî Zurîf ser wê roj derbas bîn ew jî birokî xwe tenê hebî wê jî barda pişo bî bûkî me. Min got şarê me yê Cindirêsê bûka me jî bi me re çû ket şar. Belê heval Egîd yanê bi rastî spas yanê em jî serbilind in yanê bi rastî bi weke hemî Arîn û heva her wiha şehîd Arîn û şehîd Evêsta Xabûr jî yanê ew jî hene û bi hemî wek wan jî pir in yanê. Bi rastî yanî ev govên te avêtine hêvî me ku ev wek em bên wek nameyekî te bigê hemî gelan. Û carek din spasî te dikim. Zaten mijarê me jî berdewam e yanî bi rastî çîroka Arîn jî yanî îro wek te însanî wek te kêm e. Ku îro xwişka xwe tevî tevî şoreşê be tevî ku wê fikrê bibe kêm e ku îro qebûl bike. Û carek din saeta te xweş. Sax be te jî xweş. Xwedê ji we razî be. Spas. Belê heval Zelîha mijarê xwe berdewam bikin. Niha di 2017 di berxwedaniya serdemê de. Te dît wê demê de êrîşekî yanî herî hovane hat ser Efrînê. Wê wexta tu malbata xwe ve tu hêza xwişk birakê xwe li ku derê bûn û rastî çû bû yê re hatin we çû xwe parast. Em destpêkê em li mal bîn, em li gundê xwe bîn. Rûk bê me dî dengê teyera hatin. Teyera ser me de hatin. Li gerê gundê Izrî xistin. Em li Ebîdanê bîn, bed me dî teyerayê tên. Em li ser dîkanê bîn, digotin qezîfeyê Tirk Tirk qezîfe davê. Em ji wê rûyê wê êvarê heta sibê me xew nekir. Me îro nekir çû sibe bê em ji nav vê teyerno derkevin. Em derketin li Hacê em hatin gundê Nazo. Em li Nazo zî Nazo jî man heftokê em li Nazo man. Nazo şîn de em hatin Efrînê. Piştî re di Efrînê de teyeregên de 72 teyere xwe rakirine bi teyera bi qezîfa ne çûçik zanî ne mezin zanî pir zehmetî bî teyere ser me dihatin. Pîr kalid me jî hin henî nikonî derketana. Pir zehmet bî û pir îşkî giran bî. Heta em gihîştinê me xwe xelas kir, me qeçik xelas kirin. Em pir êşîn û xwe xwe dan jî û mal jî me gî mal milk gî şûn xwe hêşt. Bes me got em qiçikê xwe xelas kin, em malê xwe xelas kin. Em xwe ji nav dijmin derxînin. Dijmin in ne çîçik zanê ne mezin zanê li me giya dixist. Niha teqrîben heta çend rojan li Efrînê me piştre hûn derketin û. Em hefteyekê li Naza man. Heft ro, heşt ro, heta heşt ro em li Naza man. Piştre em derketin em hatin Efrîn. Efrîn jî 25 ro bî, 30 ro bî em li Efrîn man. Me êpê ber Efrîn ber xwe da. Bi teyre dihatin û şehîd jî radikirin û pir zehmet bî, bi êş bî û vê êşê me tî jî Erdogan xêrê ji xwe nebînê. Pir zehmetî dikir û muamele dimeşandin û li hevala dixist, şehîd dixistin. Yanî îşkî pir giran bû. Me îna nekirinê Efrînê me wana dakir bike û Efrîn cîkî muqedes bî, cîkî pir rind bî. Bes vê Erdoganî em gî tune kirin, em gî belo kirin. Tey wextê te ji gundî xwe derketî ortox wextê mecal name yanî ortox Efrîn dest dijmin ket. Te wê demê te çi êşa keşan îro tu malê xwe, ciyê tê ku tu lê mezin bî, ciyê ku tu xwedê tu lê dayî, tu bê lê tu derkevê te çiqas êş kişand? Êşkî pir zehmet bî. Em toliyê ji gund derketin. Em gî di derektorê de tev malbat û tev der û em derketin. Em pir êşîn. Hem girî bî û hem qeer bî û qiçkî çûçik bî. Nizanîn çi ye. Me bi xwe nizanînê, me bi xwe nizanîn me digot hev çi ser me de tê. Me nizanî çi ye û heta em gihîştin wextekê me digot Erdogan li me dixînê. Em yanî îşkî pir zehmet bî waqo di nav gund de bi ser erdê xwe erdê xwe şûn xwe bêl û derkev. Yanî pir êş bî. Hûn hatine bendî hûn derketin fewrin hatine kampa lê ema hûn li ku derê rûniştin bo xwe? Em derketin bendî em ji Efrîn derketin dewçorî mihê dewçorî mihê em derketin. Çirî miho siyê bî em derketin em hatin em li haciz bîn. Di pîşa me diskînîn digot werî hovane û em ê hen viderê viderê di cîkê viderê bimînin. Me got no me 20 qomp hene. Me got em ê xwe bi qompo gînin. Em hatin pê re gihîştin vir şînda me got heval li ku ne em xwe bi hevala gînin. Rêxistina me îdara zetiyê bî. Îdara zetiyê bin siya îdara zetiyê de û qompo me Vebî me zanî qomp heye me got em xwe bi qompê gînin. Ehsenî em bi dest dewleto kefin û bi dest çeto kefin li ser hocizî dine bilê û dero êkê me pere ji me bibirono digotin wan vir rûnin me digot na em ê encem heval dixwe heval li ku bin em li pê hevalo bin û wekî hîn zanî jî îdare zetiyê bin siya îdare zetiyê de û heval jî nehiştin hew dijmino Bi ser me hikum bê û heta noka jî em îl qompê ne dew 80 siyo bî derketin ew dew 80 siyo jî wexta Efrîn tev do bin test kirine û ketine Efrîn jî pir îşkî zehmet bî hew dîmeno me didîn û milet dimrî û Cebelê Ehlam re em derdiketin me li poy xwe li gund dinirî em pir dêşîn. Yani êşkî pir zehmet me dî. Me xeyal nedikir ew tişt çêbibe. Ha me xeyal nedikir ew tişt çêbibe û dijmin li ser me dihat. Dijminî vê wijdan vê merhemet ser îs vê miletî kurd dihat. Piştî hûn hatine vir bi we ne zehmet bû yani were bin çadira de îşe yani hovînê germ e zivistanê sar e yani pir îşekî zehmet e yani we çû xwe debirand hûn çû teqlon bîn. Me got em ê bidemirînin. Ve derê ji Efrîn ve nêzîk. Bîna Efrîn tê me. Em ê li vê derê bin û em li tim li benda Efrîn. Em li benda Efrîn bi sekinîne. Germa jî me da pê çavê xwe me şûn xwe hêşt. Me zivistan jî şûn xwe hêşt. Me got zirar nake leylûn bê em ê xwe bidemirînin. Ehsên em dest çeto dikefin. Çete me tine dikin û Erdogan me tine dike. Em ê Erdogan tine bikin. Ê hawa ser wê asosî em in okul bin çodira û bin leylûn de em mane. Riyê me li Efrîn e. Li vi derê eno ku wextê hûn vê hişînê, vê keskê hûn ji xwe re diçînin, çîçek be, gul be, yanî em bêrê heta darê zeytûnê. Eceb hevû taybetmendiyê gelê Kurd e lê çi manê dide? Erê taybetmendiyê gelê Kurd e. Ê me asosiyê me yê me xwe bi çandiniyê nas kirî. Çandin, çandiniyê em nebînin heyatikî me tune ye. Em bi çandiniyê ne. Miletê Efrîn giştî jî wey. Gulê xwe diçînin, tûpkekê diçînin, tok bextenîz bê, çi bê em pê bînê xwe dikin der. Em dibên bînê Efrîn jê tê. Rast e Erdogan erdê di me birin bes Erdogan tu carî nikonê bibe ez kê tê de bimînim û xwe serbest bikim. Kijan royê bê Efrînê rizgar jî bibe. Ha heval qesedê hebe û heval hebin Erdogan nikonê ti çareseriyê bike. Em ê Erdogan bi bixînin jî û heta bin siya îdare zetiyê de jî û dero de jî yenê Erdogan nikane vî miletî vî tiştî tune bike. Cîrantî we vi derê çû bi hev dere hûn êdî xwe çû derbas dikin. Wextê we çû derbas dibe yenê îro heyateke ji te dibin kampa de jiyan dikin. Em derbas dikin ne derbas nakin Em gul xwe din em dibin îdê me em li Efrîn bîn çû bîn û noko em li vir çûne. Cîrantiyê me jî em her yek ji gundikî ne. 66 gund in, 366 gund in em li vir in. Em her yek ji gundikî ne, em her yek ji mantîqokê ne. Em kî li dûr hev kom dibin, hew îdê xwe bîro dike, hew îdê xwe bîro dike. Êş e, ne ne bi êş e, bi snewa yê Efrîn e. Niha eger tu bibî sîr û Efrîn rêzgar bîye û tu vegerî Efrînê, cihê yekem te kirê balê xwe tê here ku derê? Bi xwedê cihê yekem me kirî balê xwe em ê hen nav gundê dixwe, nav bajarê dixwe, malê dixwe yêne cî me esasî. Wek kelo, wek tiştî hano nav erdo, bin darê zeytûnê. Te Xwedê mirazê dilê we bike ya Reb. Înşallah em jî di wê hêviyê de ne. Niha heval Zelûh em niha li vi derê di wextê xwe çû derbas dike. Em bên niha te ji me re behsê kir te got li Efrînê te mûnetê xwe de girt tu bi dêkî dayîka xwe dibî alîkar. Li vi derê tu mûnetê xwe eynî wek berê digirî lê em hinekî kêmasî û zehmetî dikişînin. Em kêmasiyê dikişînin, zehmetiyê jî em dikişînin. Bes em dîsa em dibên em ê. Wek çanda me Efrîn me berê çû dikir em li vir jî we dikin. Ya mastî kemandî bê, penêr bê, mekdûz bê, çilo tiştî hana yanî em dîsa em bi xwe pê didebrînin. Bes ne wayê Efrîn. Efrîn gi tişt hebî. Bi derê gi bi kirînê û gi bi deroyê. Mesela awa me û çandiye yanî em zanin bîna gund ji cihê tê. Zanîn me bî awê gund e, bî ê gund e tiştê me ye em pê çilî xwe digirin. Niha li vir erê hûn wek cîran mesela tiştekî wê kêm be hûn bi hev re dibin alîkar? Erê tiştekî me kêm be bikûn meselen ê me osme heye cîranê me tune ye em ê bi hev re alîkar bin henê hinî pê dinê tiştinî tune bê se yanî her tiştekî de em bi hev re alîkar dibin nefs çanda me çû li vir Efrîn çû bî. Piraniyê me li vi derê jî wan e. Niha zarokê we bi hev re dilîzin yanî tedî yanî zarok di hundir mal de çiqas bê zehmet e hew jî zaroktiyê xwe gereke bieyşin der bikin hûn wextê zarokê xwe çi diqedînin? Wextê zarokê me derdikevin bi hev re dilîzin ema hedîqa bidan hedîqa çiçik xwe dilîzin tên her yek wextek xwe derbas dikin û pê rûwet xwe derbas dikin zarokê me jî çiçikê zehmetî gîndiyo heye. Nikanin î hey qiçikî xwe mazin in zehmet e. Bes ema çû bê em pê xwe didebrînin em dibin royê me em ê derbas kin heta em bi rok xweş ser me do tê. Înşallah em jî di wê hêvî de nin û saeta we jî xweş me îro ji wextê we jî bir. Bi rastî em kêfxweş bûn em jî di wê hêvî de nin înşallah demek nêz de em herin Efrînê em ê werin ziyareta we jî bikin. Înşallah spas. Belê bênerên me yê ezîz û delal. Weke her car em derbasî her malbateke Efrînî dibin. Çîrokên wan, êşên wan bi we re parve dikin. Bi vî awayî jî em digihîjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din di bernameya me serpêhatiya malekê bimîne di nav xêr û xweşiyê de.